Careke din nakokî û rêgirî di navbera hêzên Emerîkî û yên Rûsî de li bakurê Sûriyeyê derketin. Li gorî çavdêran ku ev çendîn car e dewreyên Emerîkî û Rûsî rastî hev tên. Li hêza Emerîkî rêgirî li hêza Rûsî dike û neçar dike bizîvire. Li ser riya Înfor, Hesekê, Dêrikê û Til Temirê ev bûyer diqewimin. Ev hêza Emerîkî li herêma Dêrikê ye, xwe li benda hêza Rûsî girtiye da ku rê li ber wê bigire. Nejdecihên wê deverê ji bo dengê Emerîka dibêjin ku ev demek e ev diyardeye li vê riyê diqewime. اليومي از شفيري قلابي ما او قلابا منا شفيري قلابي ما على طول او ابيدي تكفنا بدنا هفدا ناهل الروسي ورد لانه روسي خاينه خاينه. Heta weke niha jî gelek caran em bînin ser va rêya disekinin xîlafatê wa û xwe yê şexsî hene. Rê disekinên ji vî alî ve ji vî alî ve ser rêya meselen xana serê û neqeba dêrkê û xana serê de ev gelek alemê gotiye xelkê disekinên nahêlin ku derbas bin. Gelek vîdeoyên belavkirî li ser torên medyaya civakî, hêza asayîşê û HSDê tê de navberiyê di navbera her du hêzan dike. Ji hefteyekê û vir de. Bêtirî carekê nakokî di navbera hêzên Rûsî û Amerîkî de li Rojavayê Kurdistanê derkevin û dewreyên wan rêgiriyê li hev dikin, bi taybetî li her du navçeyên Dêrikê û Til Temirê. Li gorî çavdêran got nakokiyên her du aliyan li ser destnîşankirina sînorên herêma kontrolkirinê ya her du hêzan li bakurê Sûriyeyê. Zana Omer Dengê Amerîka, Herêma Dêrikê.